Belê temaşevanên hêja li ser vê yekê jî niha me mêvandariya her du birayan kirine. Li stûdyoya Arkê bi me re amade ne. Adil û Kamîran Mihemed her du birayê hev in, bi xwe xelkê bajarê Kobanê ne. Wek hûn hat nûçeya me dihat we pileya yekem wergirt di pêşbirka bezê de. Destpêk ez bi xêr hatina we dikim. Baş kak Adil ez ê cem te dest pê bikim. Eger tu destpêkê ji me re behsa vê pêşbirkê bike. Çend kes tê de beşdar bûn, ji aliyê kê ve hate amadekirin? Wek ji Sêvan dest pê bû bi du tê medaris bû, qutabxaneyan de bû. Di vir de em beşdar bûn teqrîben zîyatirê 72 mekteb bû û em jî talibên mektebê ew em ekîto me, edadiyet ekîto. Di ber wî avî bi tu ez medaris çêbûn. Roja duşemê 400 mîtro bû meclisa min a yekê bir çû û di hînî jî ya 1500 mîtro ma yekê bir çû ser 72 mekteba re. Bo jî min qîbet wezareta terbiyê de ew bû çêkirin. Baş çend kes beşdar bûn di vê pêşbirkê de? Wele 72 mekteb bûn bes di ededê wan teqrîben 200 sê 400 îso bû teqrîben. Baş hûn her du hûn yê yekem Hûn derketin, hûn ê ewel bûn di vê musabeqa riyadî ya ya revê. Ez dixwazim ji we bizanibim yanî we çawa karîbû vê destkeftinê bi dest xwe ve bînin. Ez dixwazim bersiva te bizanibim kak Kamîran. Vê destkeftinê bi xêra bîdayê bi xêra bo dê me yanî ewna heta nav me re qam kirin, me re hîştin vê em bigihîne vê merhelê. Ji posiya medrese xwe dikim. Û xelkê Kurdistanê re dikim eno me re me re çê kirin sê xwe dirêq em bi quweta xwe vê derkevin û em nav alemê de bi nas bibin. Baş ez dixwazim hestê we her du ka bizanibim piştî ku hûn yê yekem derketin di vê musabeqê de. Ji em te dest pê bikim. Wellahî gelkî kêfa me gelkî xweş bû yanî yanî neferê ku goyo yekemî bibe herek kêfa me gelkî xweş bû yanî kêfa me hidûda qet nebû. Belê. Ez dixwazim hestê te jî bizanibim piştî ku tê yekem derket. Hestê te çi ye? Tu çi dixwazî bêje? Ya hena dixwazim kêfxweşbûna min pir kêfxweş bûm ekîd. Bes ez ser wî awî sazê xwe yanî şukir dikim ino bi me re bûn heta axir deqe û ez dixwazim Herêmê Kurdistan tiştekî me re çêke sê bi xwetirî vê quweta me yanî hêza me hedila heye bira em derkevin binî derkevin nadiyan dewriyan. Tenê hûn werzişê lezê tenê hûn dikin yan jî hûn riyadatên din jî hûn bi kar tînin hûn dikin? Aha, tu birayê xwe her du. Baş hêviyên we, daxwazên we çi ne, hûn çi dixwazin? Vekêne di riya arkê re. Daxwaza me yanî em daxwazê ji nadiyeke Hewlêr dikin, nadiyekê baş be, yanî me ew bikin. Îndîmama wan bike ser xatirê ku em wan re bilîzin û we dixwazê me re bes. Baş e, ez dixwazim tu ji me û temaşevanan re bêje yan bêtir hûn behsa xwe bikin, behsa kesayetiya xwe bikin. Ev çend sal in hûn li Hewlêrê dimînin, hûn kîjan navçeyê bi xwe hûn dimînin. Tu di çi sefê de em dikarin bêjin tu birayê xwe eger hûn bêtir hûn behsa xwe bikin, kesayetiya xwe bikin. Ez 2014 di Hewlêrê me. Mala me jî li Behrekê ye. Li Behrekê ciyana xwe dikin û na jî mekteba Ekîdo sefê dehan e. Dehê îdadî me. Hûn yek temen in yan na? Na, molî min 99 e. Ew jî molî wî 2001 e. Belê. Ew jî mekteba ew ê ew ê de Zîn de. Yani ew mekteba wî li Behrekê ye, mekteba min li Eynkawa ye. Baş, hûn çawa rojên xwe li Hewlêrê derbas dikin? Welay elhemdulillah ji xwe re yanî wekî me wekî neferî din yanî em sibê darin mekteba xwe ji mekteba xwe jî dên malê û xwendana xwe dikin ew. Baş e kek Adil ez dixwazim Kamîran ez dixwazim tu jî piçikê tu behsa xwe bike. Behsa xwe bikin ser min dersa xwe têne malê. Belê. Mala xwe didinin ew şuxulê me hebe em dikevin bavê xwe re dane şuxul dikanê xwe û em gelne malê bes xwe behs bikin. Belê gelekî spas ji bo her du mêvanê me Kak Adil û Kamîran Mihemed her du birayê hev in we pleya yekem wergirt di pêşbirka lezê de. Gelekî em kêfxweş in û her serkeftî bin. Gelekî spas ji bo amadebûna we. Spas.